Protokol gelecek. Yalnız solcusu var. الحمد لله الواجبين uyuşturucu bu aldebeki gelek dizi deytirin. Bu xatir ve bölgame ve toplantı ki var heyi. Em herkes cemfa destek tebde destek edin hem de emmadaki yalnız ve çerçevedeyi. İnşallah eminandekin belki başlangıcı. Hamdın cemha, hamcarak dedi, teşekkürü bir Osmaniye var, peşleşti, Cenab-ı Allah'ın. Mivan-ı kıymet, el-zım tepakkülüne, eşitiyar Nugor şart mercek mantıki janaha ve örf-u adeti ve dini ve mütergah kebne bu hali kültüre gireyim bu. Asası peşketina kimliga kurda ve il bu aşire vanfre birillahi. Belli hemşi ya neteviye. Habar ulekla aşiretan uyan millete kır hevcondun nirvanın. Parasını gihandını hatta hocamla. Kim bilga hoy. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah
ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وإن من أمة إلا خلا فيها نذير صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالي سروكي عشيرة مزنة مالباتا ومنسوبة مدياي وانت بخير وسلامات هاتنا وسر شعباراتنا بهاتنا ومبر شرف يابون وشرف ستند خدي شرفي بدا متبا إن شاء الله. وان تب نمي بانن وان قدية مالينا وان هاتنا مالا خواه اف كلية وقتك تملي جهات آبيتن جبو خدمتا في خلق ما في أولقا ما في مملكة ما جبو تفا هر كبر كيوي هاتيا دانين بروجا يتشي بويا وإيرو الحمد لله وهي خدمتي ده وانت المال أخنا وخيراتنا إن شاء الله. جبري ده شيخ وعالم ما وسروك عشيرة ما ومزنة مالبات ما بهبر بعدالة وبخشي دستانة هفدو وجان وجيان وشاهي وصلح مملكتي ما وان شكرية ووي دوان وقتي بردجي جيانا ما تبع خوش بو براتي بو الحمد لله يعني سقنتي تنبو فقط 6 سالة كفران مزن جلوبال كفر جرد بيجن دستي خوي قريش قص دابان تشتانا خاصة شيخ ما وعالم ما وسروك ما ومال مزن ما باعتبار بكن وقدر قيمته وان بشكينن هنكي موفق بونجي فقط الحمد لله إلو وان جبينا وان برنامج ام دخازن ديسه ام شيخ خو وعالم خو وسروك ومزن مالبات خو بقين جيوان حقيوان بدنوان ديسه بعدالة بحقي دنابا خلق خدا جين وجيانو و تدباروان بكن إن شاء الله. هذا إنك حياة پیغمبر عليه الصلاة والسلام بدم لسر اتفاقا مدينة. پیغمبر عليه الصلاة والسلام هاد مدينة جبوناك أولي دنابا الصحابة خدا براتي داني. و غير مسلم جي اتفاق شكرن بهورة جبوناك مدينة بباريزن. يعني بهورة زرارك زيانك بيسر مدينة وبهورة وزيان وزراري بدحبكن. نتكيم وربوجي الحمد لله. انت بخيراتنا سرچاواراتنا بخير وانت قبول بك ان شاء الله. بلكي سيدا باسكر اف توپلانتي قالوا چه احتياج هبو جبو چه مچه كريه بوي قصدين الخوزن هم كي بحثا في پروگرامي بكن. اف پروگراما ونگو اصول gibi kelime هم دبيجين siyaset üstü toplantı kiye. Sebebi aşiretler dayanışması hem duhazın devi bölgame için arada ilo gelek davi mehane canla hinek davada em muhataba nabine. Beser bir vesile vade gamilo em tef desti xabidin havdu o em liserva mesele xabid sekene sadece davaten ne gencemer yavaş yavaş desteme dehve uyuşturucuyla ketiyi nav gündeme به uyuşturucu bu adlı ki gelek dizit ettiren. Bu hatırı batıştanın ne koş cinav aşile merabe مقام توپلانتی کی ور استشاره می بکن گلو انکارن جوا مسئله خب چقاسی چاره سر بکن جبو بیایی رو احتیاجا و برگامش و توپلانتی کی ور هایی ام هر کس جمع خواه دستی خواهی خمین کبر و جبو خاطری و مسئله خو خوشی کم حال بکن
ام تبدا دستگی بدن هدو ام مالکی یalnız دورات از خوازم تشکی دنجی بیجم دجانا ده ام تمی مثلا ام جداویه دتین ام نا بگلو فایده به مسئله چیه کاش گل چیه falan دوی دری ده مجسری ده گل ام siyaset en akıllı işi çünkü ihtiyaca bir ümmette huzur heye ev xarabiye de nav gence me de hene em dixwazin wan temiz bikin û destê xwe bidinê îro her eşîr her aile reîsî gerek li ehlê xwe xwedî derkeve destê xwe dirêjî wan bike yanişê wan ji bo rast bike û em timî herkes jî em destekê ji hev bixwazin û em vê wesîlê de sebebê toplantiya me qisa jersî wene got bi vê çerçeveyê de ye İnşallah eminan dikin belki başlangıcı veya de peşte toplantıya daha mesbir, daha em kararat edilin o em bu hatırı deva toplantıya kadar hene karara bugün o em her se mahade, çar mahade, 5 mahade, 6 mahade der ki em varın ev kararı ka mehafuz uygulamış kiri em dvirde behevde par bugün. Jibo bir şekli ev toplantıya me avuli jibo hatırı em karın çi bugün. Hem herkes sorumluluğa fark bakın, o da sorumluluğa kadar çi şekli bininci jibo viya bu tertiplemiştir. Jibo viya خودش و تبع راضی به خود خیرا و تبع قبول بکن اون گشتر شعبه هاتنه واجی امفر که خوش کنه خود خیرا و قبول بکن. Evi ekot ve organizasyon ve tertip edildi. Hususan xabitin kadaman şebu bun vesila o dicvina kor hoştu riskli o serok uselmiyanema o amhatin camha amcara geldi teşekkürü pirozbahiye xwe peşkeşî Cenab-ı Wan dikim. Mêvanên qîmet belkî hinek cemaetê me nas nake kurtahî ez ê xwe bidim naskirin navê min Mahmud Qılınç e. Mahmud Qılınç el Qiziltepe rûdinê eştibiyatê min behsê xwe lê ez sorkî min bindêmê asıl erbeteyî ez niha resmî îmantiyê dikim lê ser eşîra yani takriba 17 salayî hinek xebatê min hene ew xebat gelek ajwa belkî televizyonê cî temaşe kiriye înşallah ez ê behsa wê bikim di dawiya bernameyê di dawiya programê de nezî du süd program zêdetir lê her çar pirçê Kurdistanê me bi eşîrê welatê xwe re serok û sermiyanê wan re program çêkir hîn jî dewam dike programê me ew programê got me bi wan biçêkiriyê niha ez derbasî kitabê dikim bi qasî teqrîba cildekî jî kitabek me xelas kiriye înşallah ew ê jî em ê derbas bikin ji bo ku ji zûdê yani teqrîba 17 sala ez vî karî dikim min jî xwest bi kurtahî hema çend kelîma di derheqê eşîr serokê eşîra sermiyanê wan di bilga me de di welatê me de yani berê eşîr çawa bûn niha got rewşa em ketinê çi ye derman çi ye ez dixwazim bi çend kelîma pêşkêşî we bikim. Mêvanên qedrî bilind malûme we tevayê her qewm û millet bi awayekî dîroka xwe tarîxa xwe ava kirinê û bi pêş vebirine. Milletê Kurd li coğrafya golê dijîn got em dibêjin Mezopotamya ji berê de li ser av û ava xwe xwedî hêz û wed bûn. Di tarîxê de împeratoriyê wek Med, Eyyûbî û Merwanî û Şeddadiya ava kirine. Li gor şert û mercên mentîqê jiyana xwe ya civakî dewam kirinê mentîqa got Kurd lê jiyan yani yaşamış bûne got di navbêna şertê Dîcle û Firatê de gelek dewlet ava bûne bi demê re ev dewlet hilweşiyane. Lê milletê Kurd çi qas dem û dewran derbas bûye terga axa xwe irf û adetê xwe
kevne şobiye bav û bavpîrê xwe negiriye. Kurd di mentıqa xwedî dewlemendiyek mezin û xwedî kulturek girîng bûn. Asasê pêşketina kîmliga Kurda bi el û eşîrê wan ve girêdariyê. Yani el û eşîr xurt bin milletê Kurd jî li ser piya mayê. Mesela tarixa hemû dewlet û medeniyeta bi milletan zelal dibin. û milletan jî bi pêş diçûyê. Hebûna milletan ya eşîra belkî hebûna milletê Kurd hem amilliyî hem jî ya netewiyî. Xebat û lêkolînê li ser eşîretên Kurda ji bo xurtbûn û naskirina şûla millî ya Kurda bi rastî jî ciyekî pir mezin digire. Milletê Kurd golçar pirçeya hatî parvekirin ji eşîr û binemala pêkdên. Di tarixa Kurda de şûra millî ya eşîretan û ya milletê Kurd hevcotin mêvanên qîmet. Milletê Kurd di demên berê de jî bêdewlet jî bûn dînê xwe, zimanê xwe, medrese û mektebê xwe, kevneşopiyê xwe, urf û adet û kultura xwe wek ya dewletek birêk û pêk parastine gihandine heta rojame. Kîmilga xwe îslamî û însanî tu carî ji bîr nekirine. Du xusûsiyetê Kurdayî pir li pêş hene. Yek jî xusûsiyetê wanî însaniyê, yê jî îslamî. Xusûsiyetê wanî însanî jî got dilbêjingê dixe bi İslamê re mutabık e. Got divan her du xusûsiyeta jinav Kurda rake tiştekî Kurda namîne destê Kurda de tu tiştek namîne. Kultura aşiriyetê di nav Kurda de berî İslamiyetê jî û piştî wê jî hebû. Mesela ji Emewiya heta Abasiya, ji Selçukiya heta Osmaniya, ji Osmaniya heta avakirina Cumhuriyetê jî milletê Kurd tu caran ji irfê xwe, ji adetê xwe, ji kevneşopiyê xwe, ji dînê xwe tawîz nedayî. Dîroka tarixa bav û bavpîrê me yî got li ew zulma salê avakirina Cumhuriyetê ewil de yê ji bo kurmê xwe, yê ji bo baweriya xwe, yê ji bo qiyafetê xwe bedelê godane em tev dizanin. Ji bo muhafazakirina adetê xwe got hewce kirî bedelê mezin dane lê ji adetê xwe tê îslamî û însanî tu carî tawîz nedane. Ev ezm û qarara wan deyimdarê çand û kultura eşîretbûnê gelî bira. Heger ge em ne eşîret wana eşîretê me tuna ba wek bezê col yani dedî em ê bêxwedî wana ge eşîret tuna wana belkî ev hürmet, ev rûmet, ev muhafazakirina van adeta jî wê tuna ba. Çünkü kultura eşîrbûnê millet û kultura millet dixe bin temînatê. Gelek sed sal derbas bûn proje Sînorê İmparatoriyên Kurd lê dijî hatin guherdin lê eşîr, kultura eşîra, kimliga eşîretê di nava Kurda de qet nehat guherdin li ser piyama heta roja me hebûna xwe berdewam kir. Ji bo merkeza jiyana milletan bi rastî jî eşîretbûn xalek gelekî muhîm e. Eşîretparêzî wek çanda qewî di nava Kurda de berdewam dike û wê bikişî. Mêvanên bi qîmet eşîr ew civak û cemaetên li ser asasê merobandiyê hatine cem hev li ser kov, re û tarîxek müşterek hebûna xwe doman dinin. Eşîrê Kurdan bi rêberiya axa, bek, mîr, şêx û rîspiya li ser nigamane. Ev avahî tarixa milletê Kurdê ji bo tifaq û yekîtiyê di parastina ziman û kimlika Kurdî de bi rastî jî rolek pir mezin lîstine. Eşîret tenê ne ew komê civakînê got di demên li ser koçberiyê de hember zulm û zoriyê tifaqek
Itirak siyasi askeri anîn holî ne evtenîne aslında tesîra wan li ser siyaseta devlet jî bûye. Mesela sala 1514 çağa ku Osmanî û Safewî hatin hember hev devleta Osmanî heta eşîrê herêmê êm mentiqê re heta tifaq nekir deriyê Anadolê li ber ve nebû û zora Safewî hebir. Yani di guhertina siyaseta devleta jî rolek eşîra rolek serok û sermyanê eşîrayî gelekî mezin hene. Di her merhala jiyanê de jiyana civakî eşîr serokê wan û respiyê wan şex û alimê wan rolek mezin lîstine milletê xwe muhafaza kirine li şertên en zor û zehmet de wek bavekî bi şefqet milletê xwe li hember nebaşiya muhafaza kirine. Mesela di temsiliyetê de serokê eşîra pêşeng bû. Berê gundekî zulmek li mensûbê eşîrekê dihatkirin diçû giliyê xwe li cem serok û sermiyanê gund dikir ağayê eşîrê sermiyanê eşîrê wekî hakimekî bû dîwanxana wî mahkeme bû bi heq û edalet ew zulma mazlûm îzale dikir. Alaka û têkiliyê dewletê û ê eşîrê dir jî serokê eşîrê datanî. Di sulh û edaletê de hakim bû denga civakê yani denga toplumê li ber çawa dikir li gor denga toplumê bi milletê xwe re bi welatê xwe re muamele dikir. Can, mal, dîn, namus û nişên û hatî yê mensûbê eşîra xwe jî yê eşîra cîranê xwe jî muhafaza dikir. Urf û adet û kevneşopiyê Kurda diparastin. Di pêşveçûna kultura Kurdî de rolek eşîr û serok û sermiyanê eşîra yek mezin hebû. Di demên krîzên wek şer, pevçûn, kuştin, dijminayî û neyardiyê serokê eşîra ev dem îdare dikirin. Mêvanê miqîmet ev tiştana em karin gelekî dirêj û rêz dikin. Ev tişt em tev zanin xusûsen di civata me de îxtiyarê me serok û sermiyanê me yê got ev dîtin û jiyanê hemê ji bo re ez ê de dirêj nakim. Lê îro malûm e em tev gazina dikin. Em bê çima kedin vî halî. Belkî sedemek civîna me yê got em hatin cem hev jî em çima kedin vî halî em ê çawa ji vî halî xelas bin. Mêvanê miqîmet Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje dibe di toplumê de di nav insana de dibe du sınıf insan hene du sınıf dibe ew bisluhin wê millet jî bisluhin gewherin fesadê heşe huzura we millet jî wê here fesadê yek ji wan sınıfa dibe ulemayê sınıfê duda jî dibe umeranê ulema û umera karin milletê xwe bibin fesadê jî ez we tenzîh dikim karin wan bisluhîne jî. Yani em ê hekî nexweşiyê şexsî xwe de em ê bigerin. Acaba me wesîfa xwe kur û milletê me piyama nekir ya jî wek ku Abdullah bin Mesûd dibe nebî yek ji we nebe û yek ji we nebe ew ê wek wanê got her bayê were bi ber kevin nebî yek ji we nebe wana. Ya da Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi vel imamu mes'ulun an ra'iyetihi Resulullah demiş. Dibe hum tev şivanin hum tev jikeriyê xwe mes'ulun imam yani ağayê gun begê me mîrê me ağayê me serok û sermiyanê me şivanê eşîrê ji eşîra xwe mes'ûlê heta hadîsek balkêştirê ji wan bêjin Peygamber aleyhisselam dibe her şivanek roja kıyametê heta di mahkema kubra de heta hesabê keriyê xwe nede Xweda azze ve celle ji ciyê xwe naleqe Xweda nevî dibî cennetê nevî dibî cehennemê roja kıyametê
شريف آغا وحسابي عشيران متينا بده أبي ما حقي هادي آغا وإي شاهينا بده هر آغا هر سروكك هر ميرك إم أزملم أجوال بجم أزوال الشارك هوني سرو حسابي عشيرا بدن أميجي بدن أميجي جبوك ما حقي جوان براستي نقوتي جبوك تقودنا حقية بدل داين ما نفس شعبي خا أميجي بدن جبور إدلي برا أف خصوصك مهمة أف جبين براستي جي أسبوبر كيف خشم بيجبين كما çünkü Xuda Azze ve Celle jber çit beji di sureti Maide ayetad dadu dibe ve taavenu alel birri ve takva dibe jibo başı u qanciye werin cemha ve la taavenu alel ismi vel udvani dibe jibo nabaşı u naqanciya jibo kharabiya neyin cemha em jihadini cemha jibo çi vallahi em jibo başya milleti fatini cemha ام جو باشیا اول ملتی کرد بشر ترکی بشر مسلمانی dünyayı hatta بشر جبو باشی و خلاصیا انسانیت هم بخبرن جبو برنامه کوله باشی و خنجیه معدن جمهر ev برنامه gelek bu kıymeti ez bavarım seroku selmiyane me derkevim bil ve gelek tiştaj merbejin eme jwa gelek tiştihim bibin belki jibo desteki jibo despeka kareki bixir, jibo berdavama kareki bixir, belki ev program, ev barname despekek bu, em nevidarın davama ve liçar etrafı velatı me bekvarin. Bile jevdu cuda kiri hun jevdu qetan diye neş bu hun neyartiye bevrek bkin, jibo hun biratiye bevrek bkin. Dinamele en başçiye, Xudet be betir nezime betir xizmet u xabat ejmere bike dibe ew betir bilinde ser bilinde li cem ew bi qîmete her betir xizmet u xabat bike çi gelî bira sulha welat bixwaze xizmet u xabata welat bike qanciye û başiye bi xelkê xwe bike ana her roja cumê em derin li me jê xwe ji razî be mela me hêja çi dibêj dibe Xwedê emrê wê bi edaletê dike dedi davya bername xwe de davya xutba xwe de çi dibêje dibe Xwedê emrê wê bi edaletê dike tiştî dî dibêje dibe emrê wê ku hûn qanciye û başiye bi mervê xwe bike Xwedê emrê wê boya dike îja bineke lîbira em biştir ewlî însanin elhamdülillah Xwedê alemiyan eşreful maxluqat ji temamê maxluqata bi qîmettir em xulqatin adu da yani dedim kırını insan yani insan nimeteki pir mezun Xwedê aleme em kırını muhatap bareti gran hildayı serbileme adu da em kinin Xwedê aleme em kabile cuda kırını ne kiş bu em hevdû inkar bikir sebebi vi şerru pevçuna duvalatê me de îro di rojhilata navîn de orta doğu de nava erda İslam ve Müslümana de Xwedê ji we razî bikiştir ne inkara heyayî yani ne inkara ki valla ez bir kavmi nas nakim ve dedi bir hasta nas nakim vakti iro tujzaru ki bir hasta nas nakim tu harb ki nas nakim ve hasta nas nakim hayyanuha nabi kurmanca çıbu yani ne Kurda u Türka u Araba u Laza u kışa kadar evvalata khalas kiri şehbel ecnebiya khalas kiri beli hatta nuha nabi me Kurda qat kurt bu em Kurdê ciyabûn numara şikerte me hebû ne piyayû ha îja çawa bû ana elhamdülillah em hevdû nas dike bine em dixwaze ev nasî zêde bibe ne em înkara hev bikin bi aynî reng bine çawa me got însanın elhamdülillah em yek Kurdin yek Erebin yek Acemin yek Türkê ne probleme em birayê hebin ama bırak em nebêjin wala Türkek beramberi dünyayê em nebe Kurdek beramberi dünyayê xwezî wî kesî bi bira bêje ez Kurdim aveya yanlış gelî bira bi aynî reng bira em herkes bibêje wala yek bêje wala ez Sorikî me êdinê bira bêje ez Şehînî me ênê bira bê ez Mehellî me ênê bira bê ez Merdînî me gelî bira aveya ne problemi wextê ez Merdînî me ez Şehînî re hürmet bikim Şehînî
شکالایی بیره حرمت بکن یعنی ایدن جزوری را وقتی جهدر حرمت بکن و سبب صلح ما یکدی برا حتی نویا هی بدرم دارکن لناوا گنده ما خودش رو رازی بیرو گنده ما ای ولاد ما نام ای کردستانی ای ولاد ما کشی آنا ما گنده ما بیدر امکشتی ناست کن کام ناوا کی جا گنده ما حضور کیگه وقت خودی و رسولی تو خواسته هی چرا دناوا گنده ما لسوحتونه هاي جنبه بياوي قال برا سريع نيشينم وزيدا ناكل رجال شوى مزني ولا قشطة أفهي يعني بيا بنا حيانها كسكتي مزني بي ولا دي من هجبان بدن جمهر بيا جارة أولية پر بقيمته پر بدياره أستخازم قيمته بدفينا وجنها بيغا هر يكي مزني بويش از اي ولا دي وفامن چونك پیغمبر خدا دي بيجي رئيس القوم حضور عالم هجا بلكي تركي أدب نبي دبي رئيس القوم خادم القوم مزني قوم كي خدمت كاري قوم إيش قوم را خدمت بكم مزني قوم مو كسائي إيش رجال جواهين حد يكي مزني عشيرة كي أولي برا پیش مالا خود باقش بك تدي قوتنا كي تركاهي دبي هر كس كندي منطقة تميزليني يا بارسا belediye çöpçülerine ihtiyaç kalmaz. Her besine hükümetini ve aşira sonraki yani şeyhiya ve tamamı aşire velateme her yek bırak bu sermala خوب سکن. Bırak bu malavi bir örnek, bir minak şu kasiva gidiyor. Bırak dura ser günde خوب سکن. Bırak dura lütfen ser aşire خوب سکن. Yani biraz dinava gündi vide, dinava mala vide, dinava aşira vide, biraz zulüm tünebe, haksızlık tünebe, biraz bedengi tünebe, yani biraz kesi jardu haydandi tünebe. Bina dinava jumel de şerhi, dinava mali mede şerhi, dinava xalqi mede, aile mede, kıştık mensubi aşire giden, behra napey, bira napey. Jber bir avi bari ve kışagiranı, esfazım esbari ve bilim bira ve جبالي هاوي مقشتك عزم وغيرات يبكن هاولي سلحة عشرة خبكن مالا خو قندي خبكن دورة دسي خبدن هف تبع عشرة هف رأى بكاري بكن من قالي برا أنا مقشتك بلير ونشتين خليج ورازي بأسوا قالك أنا أصدقن هون المسألة دعوة هون قالك يتفشتك باور بكن إلو الدعوة دوسياي إيه الجم وهن قصة لمحكمة دولة ياهي ياتني نوع çünkü باوري dosyayı devlet etmeyi. Bile Allah amle hafdur niştinin mesela ademe hayatına bena mevcut icranı meleği 5 sal gelibra. Bu gotine rahat 5 sal davat. Gelu mahkemat 5 sal bavet ve kaderle merbe kalet merbe tecid ve kaderle her 5 sal ve adalet bir meydana gelibra. Jbel fi hay باوريا ve bravo واحد. Yani kıymeti bilinha. نجى يكشدر بقاشي الأساس روشي كمان يرجع مهر بدن دادقها وان محكمة وان أنفيش برشنا عدالة البين أو كان عدالة البين قال برا أما هم كانوا بين بعالم يفر بملا يفر بالشيخ يفر بآغا يفر بمزن يفر هم كانوا دست بدن هم من أولي نوا عشرة فدا دوما نوا تمام عشرة هم كانوا دست يفر هذا والله وقتهم دست يفر هذا مزني بي ولاتي أبي هم هر کسی خارجی و دیگه اساس دروشی خدمت و خدمات هم بکن هونی مزن ببین هون پی بچوب نابن اما برای خدمت و خدمات آوجی بس شبو خودی خودش وقت شاب راضی به از زیادر نگم خودی خیره وقت شابی نمیسینه از مغیرت هم اکشا زیده بکن خودی دیسا جوی وقت کسایی که برنامه آوا کردن خودش وقت شاب راضی به اما نتو خودی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم
وأصلح ذات بينهم، واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأوزعهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق، واجعلنا منهم. اللهم ارفع الفتنة بينهم وأصلح ذات بينهم، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.